Destpêkê ez li Ordîgayê Diyarbekir li sala 1991ê ke hema ku Kurd penaberî Ordîgayê Diyarbekir bûn. Min li wê rê yanî di çalakiyên qutabxanê de an bêjin xwendingehê de me stran digotin, grûpekî wiha taybet hebûn yanî bo hindê. Dîsan jî ez vegerim an bêjim li Duhokê ez sala 98ê yekem stran wekû klîp an bêjim şêwazê teswîrkirinê yanî min belav kir. Belê destê te xweş bin înşallah. Hunermend Salih Emîn bi rastî bi cara yekê gelek gelek navdar bûye ez şêm bêjim di nav hemî kurdan de bi strana Diyarbekir dêrîn e. Te klîp jî kiribû baş e ew bi çi awayî bû fikra wê ji kî ve hat? Ji ber ku min rêzeka taybet rastî heye bi Bakur û xelkê Amedê, xelkê Diyarbekirê. Heza min, viyana min bû wê bû bêjin bû wî bajêrê ke rastî jî gelek qîmet da me demê ku em penaber li wê rê. Min diviya ez tiştekî çêkim li ser li ser Amedê, li ser Diyarbekir. Ew jî fikre hat ku ew strana ku straneka ya gelerî bû û pitir meşiya tekistekê deynên pireka kekê Ehmed Yasîn Bendî ku li ser ser Diyarbekir bîtin û li gel awazê gelerî ew ê ku me me kirî stran min pêşkêş kir û bi rastî jî baş bû yanî ta radekî baş bû xelkê deveran bêj xelkê Bakur jî ez piçek hatime niyasîn. Belê belê siheta te xweş bît bi rastî jî te bi şêwekî gelek gelek baş got ez reyê xwe bêjim ser vê stranê wî çaxî tu fermo Diyarbekir dêrîn e bêje. Belê. Diyarbekir dêrîn e lê Diyarbekir dêrîn e Keçik tê da xwe tîne lê delal tê da xwe tîne Kemer zêr û morîn e lê zirav e û xem revîn e Delal e delal e delal e delal e delala min Kemer zêr û morîn e lê zirav e û xem revîn e Delal e delal e delal e delal e delala min Diyarbekir qel'e ye lê Diyarbekir qel'e ye Keçik nav da taze ye delal tê da taze ye Kemer zêr û kurte ye lê zirav e wextê wê ve ye Delal e delal e delal e delal e delala min Kemer zêr û kurte ye lê zirav e û aqlê ve ye Delal e delal e delal e delal e delala. Allah Allah bi rastî îhsaseke ecêb ecêb ya tê de nehê te wesif kirin bi rastî jî dengê te her hebît îşallah. Klîp jî bi rastî bi şêweyekî gelek gelek baş jî hatiye klîp kirin. Ez destxweşiyê li te dikem. Straneka dî tu bixwazî fermo bêje. Min diviya bêjim bi rastî min hez kir em bi şêwazekî baştir hatibane ser sehnê tiştekî baş me ew kiriba bi rastî jî piçek ez nehê dirust bûm ewroke. Klîpa Diyarbekir jî min diviya piçek ser wê çendê baxivim ji ber ku ew de ew demê me strana Diyarbekir klîp kirî me li bajarê biçîk an bêjin bajarekî dîrokî ye wekû Amêdiyê me dirust kir. Çunke ez fetrekê li Diyarbekir jiyam min diviya ku ez biçim wê derê şûlekî baş bikem an bêjim taswîrê wê bikem. Ji ber nebûna wî demê yanî pitir bû bû em peywendiya hatin. Hatin û çûn kêm bû. Erê rast e. Ji ber wê jî me seh kire ku cihekî li devera Duhokê bibînim ku teşbîhî Amed an bêjim wekî wê bîtin. Min seh kire rojavayê Amêdiyê piçek piçek nêzîkî rojhelatê yê Diyarbekirê ye an dibêjin belkû xelkê Diyarbekir zanê te li fakulte ye cihek ye yanî nêzîkî wê bû. Ji ber vê jî me me ew der extiyar kir û me viya yanî em cilûbergekê cêwaz ji Duhokê wekû cilûbergê bêjin Farqînê yê meselan Amedê meselan ew wan cihê ew cilûbergê ew bikene ber xwe me viya piçek gorîn heba ji ji devera ku ez tê de heme. Siheta we xweş bîtin kerem ke tu. Belê. Stranek Sîmar Sîmar heye ez pir hez dikem bêjim ez jî hez dikem ez hez dikem wê bêjim. Ez bûme wek Memê Alan evîndarim evîndarim Beş çavêt min tu bûyî zînê were ba min delala min ye. Pêş çavêt min tu bûyî zînê were defin delala min. Tu hem gulî tu hem yarî bê te jiyan li min tarî. Tu hem gulî tu hem yarî bê te jiyan li min tarî. Bi rastî te gelek baş got, dengê te dinêrît înşallah tu her hebî, te axiftineka dawiyê hebî te tu fermo. Ez tenê tiştê pê ku ez serenca min re dikêşît û ez pêxweş ev rûke ez bînim yanî kanalekî Kurdî li Bakur heye û xizmeta Kurdên Bakur dike bi rastî tiştekî baş e. Duem tişt jî ev stafê hewe ku hîn li Başûr karekî bo bo hindê dikin yanî bo şaşeka Kurdî li Bakur tiştekî baş e yanî ez herdem ew dikim yanî serkeme programê hewe û keyfa min têt yanî pitir ku xelkê wêrê jî xelkê me binyasît û hunermendê me û dîroknivîs û ew kulturê ku ciyana însanê li vêrê bibînin û binyasin bi rastî cihê xweşhalî ye û ez pir spas dikim spas bo hemî temaşevanên kanalê TRT 6 spas. Gelek spas tu bi xêr hatî dîsa.